Belê Dildar dem baş ev e bû mawê demjimêrekê ye awareyên kempa Şarya ku xwepêşandanek dest pê kiriye ser û sebaret wê çendê ku cînûsayda Şingalê bû bête hejmartin. Her dîsa min divê pitir ew bi xwe li ser vê yekê baxivin. Niha jî kesek bêre heye ku yekê ji xwepêşandera ye. Bizanîn mamoste daxwaziyên hewe çi ne ser vê xwepêşandanê? Em wek Êzdî îro xir vebûne li vêrê ji bo Hindê ku devera Şingar bi conisayê dibête hesabkirin û hîmayeke duwelî jî li devera Şingar bête deynan ku da baweriyeke mezin bo xelkê Şingar çêbit ku zivirne devera xwe. Her çende jî xelkê Şingar em gelek bawerî pêşmergeyê heye ku dê pêşmerge minteqeyê dabîn ket û dê emanetekê êxtê belê lîsan pêş Hindê ku pêşmerge sîleh û quweteke wisa medvêd heker jî dewletê ecnebî wê quwetê bidine pêşmergeyê ku pêşmerge li gel quwetê hîmaya duwelî hîmaya devera Şingar bikin da xelkê Şingar cake dî bizivirit qar bizivirite ser deverê xwe çunku berê xwe bidê ev ewa hat ev ewa Daeş hatî ew ê bêwijdan hemû deverê Iraqê ê girtîn û parêzgeha Neynewa belê Behre bi tir tesîr li devera Şingarê kir bi du nehiya nehiyekê jî em Kurd in em qebûl nakin hîç kesek jî musawemî ser Kurdîniya me bikin û em ser Herêma Kurdistanê ve ne ewan ji ber hindê ku hat û te'de û nexweşî Şingar kir ya duwê jî bi daxewa bû ku çengû em Êzidî bûn te'deke mezin ê xistine ser Êzidiya û jin û keçên Êzidiya. Îxtîtaf kirin û birin û li bazarê Reqa û Mûsilê heta vê gavê jî wekû haşa wan xwişk û dayikê me li wê rê wekû ajala ku bêûşerê pê dikin û 20,000 û 30,000 dînar û firoşine êk û du. Eva hinî jî kulturê wan bû ku ew ê hatin ev tesîra kirî û mixabin jî ji bilî DAIŞ jî me ku wek Êzidî me çû bawerî bi Erebê devera Şingarê neman. Çunku hatina wan DAIŞa çêbit nisbeke kêm bû belê mixabin jî ew Erebê bêwijdan ew ê mişarika kuştina Êzdiya de kirî û birina keçikeyan de kirî ê devera Şingar ew bûne jî mixabin yê hezareti sala Êzdî û ew li gel yek jiyana û bi kirîvaniya xûnê û kirîvaniya xûnî jî ya bîr û bawerê di Êzidiya de bi tira ji biratiyê mastira û quwettir e berevanî jî mixabin jî ewan bextê xwe li Êzidiya berda û bûne hevalê wan bêwijdanê DAIŞa û bi tirş wan DAIŞa jî tesîr li Êzidiya kir. Lewra me êdî baweriya me nema bi Ereba lewma em dixwazin hîmayeke duwelî û Êzidî jî bi cenosayd bêne hesabkirin da careke dî Êzidî ev nexweşî û kuştin û îbadekirina Êzidiya nemînitir ser wan. Û spas bo cenabê Serok Mesûd Barzanî ewî herdem peyva xwe gotiye û çi cara li peyva xwe venebûye gotî dê ez li serê çiyayê Şingarê înşallah bi nêzîk wext û fi'len jî li pêşe Îda Êzdiya gehîşte serê çiyayê Şingarê û xwedanê xebera xwe bû û me baweriyeke mezin jî bi cenabê Serokê heye ku ew dê bi tirş hîmayeke duwelî jî berevaniyê ji Êzidiya kir belê li vêrê Daxwaza me Êzidiya hîmayet welî ew e ku pêşmerge hecmê vê eve jî ne rêkxiraweke tîrora pêşmerge beramber wê sekirî û ne dewleteke jî be înema hevpeymaneke dewletê ê gelek dewleta harîkariya DAIŞ dikin û bo lêdana wan bo minteqa minteqê Kurdî û merem ne bi tenê bes înqirat kirine Êzidiya ya Kurda am we ew Kurda bê ferq û cudabûn dibînin. Belê mixabin jî em êzdî vê carê pîs îşandin ku çengo em êzdî bûne û em gelek spas hatin. Belê destxweş. Dildar eger derfet hebît hindek hewlatiyên dî jî ez biaxivînim. Merhaba xwişkê. Ez ji çayê Şingalê me. Me tiştek ji hikûmetê navê. Tişteke me ji hikûmetê vê me divê keç û jin û zarok me ji destê hikûmet van kafira derînin. No keça min negirtiye, bûka min negirtiye û zarokên min maîşeta min nabê. Bila van keç û jina ji destê ê ê van kafira derînê. Hemû çevir kirin. Îhtiramek ji me re nekirin, awek ji me re nekirin. Hemû bi têw ta hevserê me kirin. Kê hevserê me kir? Mitêw ta hevserê me kir. Erebê dayên ma dayê dora me hevserê me kirin. Bila ne rojekê bijîn bila Êzidî vegerîne nêv Êzidî vegerîne nêv mitêw ta nêv ereba de wê eyşin. Eyşeta me nû nêv ereba de nabê. Eşeta me nêv ereba de nabê. Van Kurdên Êzdî ku li Kempa Şarya hişta berdewam e, daxwaziyên ew in ku karesat ew serê Şingal hatî, devera Şingal hatî bîte cinosayd bête hesab kirin. Her dîsan daxwaziyên wan yên dî ew in ku keçên wan jinên wan li destê çekdarên DAIŞ bihêne derê.